Piştî ew baran barînên xorên li parêzgeha Duhokê barîn ku bi rastî jî kartêkirin li hindek cada kir her wisa kendo kor tê de dirust bûyne. Ji ber hindê jî astengî ji bo şofêra dirust bin di nava va cada. Nuke em li ser cadeya geştiyarên ku çît bo dewra Kurdistan li wêrê hindek çal dirust bûyne bizanîn ev e di kengî hête dirustkirin her wisa ev cade di kengî hête dirustkirin di gel min de Şêrwan Heser peyvdarê bajêrvaniya Duhokê di gel min de. Sêdê Şêrwan eger bijîn asteng ji bo xelkî çê dibin taybet evan kendo kora wek bajêrvanî hîn di çi kin? Belê hîn gelek xêr hatin ku spas bi Xwedê şewlîka û rehma wî barandî. Ev sala baraneka zor bû. Dijminê qêrî ji her baran e. Ev qêre çep û çîr gelekê têxistinê. Bara pitir ew cadê qêrê wa piçekê kevin. Qêr yê rabûy an tal'e bît nezle bît yanî jor danî ku jî helî bin. Tîmê di bajêrvanî ev e ev rojê di heta derketî ku dî jî ya dest bi kar bûy. Yê kare dikin va sexbîr kin. Ev rûke demê te peywendî bi min kirî min peywendiya pa kirî ku berî hemî ciha bêne vêrê ku vêrê jî sexbîr kin çi yekê ji xetit me bû ku bêne sexbîr kirin. Lê heke baran bît em neşin çi kar kenî ne kargeha me asfaltî tête kar kirin û ne jî karmend şêtin qêrî biketin. Île wisa roj hetav bîtin ku bên û xizmeta hewlatiyan bikin. Çi dem dihête çêkirin ku kardikirinê li hatin û çûna xelkî neke çimkî ev cade gelek a bixapsî. Belê ev rûke dê ên kar li ser ken ez neşim ji me te dem ji mêr çend lê li van nêzîka dirabin ên kar li ser ken û dê ev cade ê te sexbîr kirin bo hatin û çûna hewlatiyan. Kak Şêrwan ji bilî van cada candê diyê parêzgeha Duhokê rewşa we çawa ye? Rewşa we her çep û çîr ket bûne ev çala ket bûne lê bara pitir yeşîn bi ji me te 70 sedê yê temam kirîn va di rojê çoyî de ku piçekê dinya xweş bû. Ev rûke jî dest bi kar dibin û narastin çimkî kargeha asfaltî ya ser Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê ve tîmeka 100 neferî ne digel aliyatê pêdivî ku rojane asfaltî tînin û dikene va cada da ku va çep û çîra bigirin û careke dî asan bibîtin. Destê te dixweş be. Gelek spas. Belê mîhreban her wekû peyvdarê bajêrvaniya Duhokê jî daye diyarkirin ku êdî ev kendokore dihêne dirustkirin û careka dî rêk li vêrê asayî bî. Çimkî bi rastî jî ev cade yek ji cadeyên here xapsayên parêzgeha Duhokê ye ku du layên parêzgeha Duhokê pêk ve girê dedin. Ji ber hindê jî xelkî jî daxwaz kiribû ku pitir çavdêrî ji bo evê cadeyê bihête kirin. Her wekî wî mizgînî day ku ev rûke dê dest bi kar bin û îşallah dê ev cade hêne dirustkirin.